Evî camêrê han Hafiz Ehmed Turhalî serokê Cemaeta İslamî a Kurdistanê ku yanî nêzîkî PKK girêdayî PKK'ê hinek daxuyanî dabû ANAFê. Lê van tiştê yanî tiştên wilo balkêş li ser vê mesela hanê mijara serhildana Şêx Seîd û Mustafa Kemal Atatürk. Ya evî camêrê han rebene tiştekî nexwendiye ço zimanê wî erebî hinek tişt digotin şaş bûn yanî daxuyaniyê Apo a ku di Temûza 2001 de û min eşkere kir di xelekên derbasbûyî de ku çawa Apo pesnê qonaxa damezrandina Cumhuriyetê dide, pesnê Mustafa Kemal Atatürk dide, pesnê wê qonaxa hanê dike navê wê dike biratiya Kurda û Tirka û dibêje ku wê ew soz Mustafa Kemal Atatürk wê sozê xwe pêk baniya lê esyanê li hemberî wî hişt ku ew sureca hanê ew qonaxa hanê têk biçe. Bahaneya dide Mustafa Kemal Atatürk. Kî serokê Newewî Birêz Abdullah Öcalan serokê vî camirê hanê Hafiz Ehmed Turhalî. Ev Hafiz Ehmed Turhalî berî vê daxuyaniya ku bide ANAFê bere biçe belgeyên PKK û daweya Urfayê bixwîne ku PKK bi çêwazî bi çi şiklî resmî wê qonaxa Cumhuriyetê û Mustafa Kemal Atatürk paqij dike. Xweşik dike û pesnê wî dide û bi şêweyekî dîrekt û nedîrekt Şêx Seîdê Kal reş dike û behsa yanî neteweperestî û olperestî û çîrok mîrokê Apo. Ev Apo. Vî rebenê hanê behs nake. Mijar çi ye? Qey dewleta Tirk ku dest danî ser belediya Diyarbekirê navê Şêx Seîd li deverekî kiriye. Ev camêr derdê dibêje ev ji xwe projeya me bû ku HDP dema beled 2012 2013 de ku gerek HDP dema Osman Baydemir û evê din kakî wê çaxê serokê beled şaredariya yanî Apoçî yanî PKK di bin kontrola PKK de bû şaredariya Amedê me ew wilo bikirana di plana me de bû êrê birê me di plana te de bû Yanî baş e 2014 û 15 û 16 yanî te çima vê nekir? 17 û 18 jî di bin destê de yanî te çima nekir? Dibê ma ana wextê wê em Şêx Seîd rabin navî wî li devera ew bikin. Erê wextê wê ye û dereng jî mayî. Te nekir wê dewleta Tirk bike. Te çima nekir? Tatî ji mir dewleta Tirk yanî qaşo yanî ana tu bi Xwedê ke birêz Hafiz Ehmed Turhalî. Ka wer vê derê wer. Wer wer deqekî. Deqek em ê bi çekîl te guhdar bikin me bi hevdûr wilo biratî li gorî mantiqê te. Li gorî mantiqê İslamî ez ê bi te re biaxivim. Fermo. Biaxiv. Kala tu çi dibêjî? Niha Xwedê dibêje Innallaha la yuhibbul xainun. Xwedê ji xayîna hez nake. Xayîn çi ye? Tu emanetekî, tu sozekî digî, didî û tu li wî soza xwe xwedî dernekevî, te îxanet kiriye. Mustafa Kemal beriya ku Tirkiye çêbe hûn zanin Osmanî hebûn. Di dema Osmaniya de erdekî fire di dest wan de bû. Dawiyê de ereba heqê xwe bi dest xistin. Heta Balkana her miletê heqê xwe bi dest xist, lê Kurda got, Em misilman in, em birayê hevdû ne, em terka hevdû nakin. Em ê bi hev re li ser vî axî bijîn. Wan jî ji Kurda re got, ji Şêx Seîd re got, ji hevalê wan re Seyîd Ebdulqadir, Doxtor Fuad û hemûya re got ku ev welat welatê Kurda û welatê Tirka ye. Heqîqeten Kurdistan jî welatê Kurda ye. Gere ev ya her kesê ku rast û durist diaxive, rast û durist difikire, xaîntiyê nake gere vî heqî teslîm bike. Ewana çawa îxanet li Kurda kirin? Ji Kurda re gotin em bi hev re vî karî bikin. Piştra ku Tirkiye çêbû perçekî Kurdistanê jî kete nav, di wî perçeyê Kurdistanê de li Kurda vegeriyan gotin Kurd tune ne. Îxaneta herî mezin bi sîstemê li Kurda kirin. Şêx Seîd jî ji ber ku vê îxanetê yekalî bike, karibe vî îxanetê pêşî lê bigire, karebe wek miletê Kurd bigihîjine heq û hiqûqê wî, ev wezîfekî îslamî ji xwe dît. Ev îslama rast e jî. Lewra Kurda bi samîmiyetekî, bi durustî îslam qebûl kiribûn û bi samîmiyetê îslam berdewam dikirin. Ema rejîma Tirk a ku îro em dibêjin Mustafa Kemal û hevalê wî, dema soz dan Kurda gotin ev der welatê Kurdan û Tirkan e, hatin ser desthilatê, Kurd yekalî kirin, fermana Kurda rakirin. Ez ji te bawer dikim, tu rast diaxive. Ev nerîna min jî. Di qonaxa damezrandinê de Mustafa Kemal Atatürk Kurda xapand. Ez yanî iqna bûm. Bes here Apo iqna bik. Tu dikare here ji Apo iqna bike, ji Apo re bêje Apo tu ne rast diaxive. Mustafa Kemal Atatürk xiyanetê bi Kurda re kir. Baş e? Birêz Ahmed Hafiz Ahmed Turhalî Apo ez çik din ji birayê xwe bêjim xem nakim. Piçik bêhna te bere li min fire bi ev axaftina ku ez niha ji te dibêjim Tirkiye wê jê tu dikare here Tirkî jî lê vegere lê eger wilo xuya ku zimanê te yê erebî jî heye. Ez ji te ez bi erebî nanasê wergerînim kurdî. Ez ê wergerînim kurdî. Ev wergera wê ya kurdî ye daxuyaniya Apo di çarê novemberê di çarê mijdara 2009. Ez wê çaxê ez jî li Tirkiyê bûm. Ev axaftina wî ye. Apo çi dibêje? Yanî mişter got, min got, min got di daweya Urfa de di Temûza 2001 de bi vî şêweyê axivî. Şêweyê qonaxa damezrandina dewleta Tirk biratiya Kurd û Tirka bû. Kemal Atatürk samîmî bû û pê isyan çêbûn û ew sûreca hanê ew sozê hanê hemû têk çû. Sûcê ew isyanê hebûn ne sûcê Mistefa Kemal Atatürk bû. Veger tu bixwaze ez PDF a wê ya Tirkî jî ji te re bişînim ji bo Dema te axivî birayê hêja bi belge biaxive. Ne tenê di vê mijarê de. Dibêje Xwedê Teala dibêje Innallaha la yuhibbul xainun la yuhibbul xainin. Yanî bi erebiya wê jî ev kesê ku bi erebî zanin nas dike ku tu şaş dibêje. Lê dibê tu biaxive wekî mele, wekî lêkolîner, wekî tu çawa di navê xwe tu çi navî li xwe dike? Yanî çênabe serokê civata îslamî ya Kurdistanê dema behsa Quranê bike bêje ayet hejmara ayetê bêje ji kîjan sûretê yî. Sûretul Beqera yî yanî ji kîjan kîjan sûretê Quranê yî ev ayeta ku te gotî Sûretul Şuara Sûretul Nîsa kîjan sûret. Divê tu bi nav bike reqema ayê û navê sûretê piştre bi bêje bi belge biaxive. Ne hema wilo ji aş û baş çi hat ber devê te tu bêje. Baş e birayê hêja cara bê cara hinek hene wê ev vîdeoya hanê bigînin te û çekî wilo bihna fire li birayê xwe guhdar bike. Yanî ez jî ez jî wek te carek û du car min Quran xwendî min ji ber nekirî lê min xwendî ez zanim zimanê min î yanî nivîsandinê Kurdî û Erebî ez bi Kurdî û Erebî ez ji te bêtir ez Quranê me fêm dikim tê digihêjim yanî yanî li min bibûre ez vêya ji te bi rastî dibêjim yanî ez dikarim werim munaqeşeya te jî di van meselê hanê dikim meselê îslamî û û hedîs û Quran û tefsîr û tarîxa îslamê Ez dibim qey ne te tu yani ne tenê tu jî ji ê ê ji te mestir jî ê ji te ewtir jî apoçiyên ku ji wan mesela fehm dikin ez karim bi wan re têkevim nîqaşê di vê mijara hanê de. Lê ev ne mijara me ye. Deyne alîkî. Dawa Urfa deyn jî alîkî. Ev ku mişter ez bi belge diaxivim. Apo di çarê Tu dixwaze ev nota gorişmeyê Apo jî ê di 2009 min hemû download kirin. Ê yanî hemû nota gorişmeyê Apo li cem min in. Ê teksta Tirkî. Tu bixwaze ji te jî bijî. Bes piştî gimişter şand û eger te xwend tu dîsa tu ji min re mejiyê xwe neke yanî serê xwe hişk neke û li kerê şeytên siwar neyê. Nebêjin na, yanî ev tiştê ku ez dibêjim tiştê serokê te yê newewî ne. Belgeyên daxuyaniyên serokê te yê newewî ne birayê hêja. Qenc e? Baş e. Me jê fêm kir. Di çarê novemberê de di çarê mijdara 2009 de çi dibêje Apo? Dibêje ev tiştê ku ez dibêjim Apo dibêje ne cara yekemîn ez dibêjim. Di eslê xwe de Heta yanî gelê Tirk jî van meselê han, van lîstokê han nizane, van lîstokên ku bi serî hatî kirin nizane. Hayê gelê Tirk ji vê îdeolojiya Tirkîzmê tune ye. Em hewl didin van tiştên han, van lîstikên han, van plan û xefkên hanê eşkere bikin, kişf bikin li ser gelê Tirk. Em ji gelê Tirk re em van plan û lîskên li ser gelê Tirk re tê kirin, tên dayîn em eşkere bikin. Kî dibêje serokê newewî? Ev gotinên normal in, xem nakin. Ev wekî pêşgotin e. Ev Hevaltiya rast a heqîqî a bi gelê Tirk re ye. Em hevaltiya heqîqî a durist bi gelê Tirk re dikin. Xweş. Ev jî tiştek tê de tune ye. Bi min re bi. Ji kerema xwe bi min re bi yenê. Gerek van meselê hanê, ev mijarê hanê baş werin têgihiştin û bi vî şêweyî were fehmkirin. Kî dibêje? Apo dibêje. Tarîx, dîrok pê hatî lîstin, hatî tehrîfkirin. Ev Apo dibêje. Tarîx bi vî rengî pê hatî lîstin, hatî tehrîfkirin, tehrîfkirin. Hatiye çewtkirin, tehrîfkirin, ne rast yanî hatî nivîsandin. Kurd Mistefa Kemal Ataturk nas dikin, Kurd Mistefa Kemal Ataturk nas dikin bi kujerê Kurdan. Kurd nas dikin, Mistefa Kemal Ataturk nas dikin bi kujerê Kurda û dijminê Kurda. Kurd na vê mesela hanê yanî wilo nas dikin. Hevayê hevayê ku navê min jî Apo yani dibê navê min jî kirine kujerê bebeka şîrmija û ku ez dijminê Tirka me. Xwe û Mustafa Kemal Ataturk muqayese dike û behsa lîsk û derewên di dîrokê de hatine kirin Apo Yani şu vê mesela mînaka tîne, mîsala tîne. Dibêje Kurd Mustafa Kemal Atatürk wekî kujerê Kurda, wekî dijminê Kurda dane hatî naskirin û Tirk jî me wekî Apo naskin ku kujerê Şîrmija û dijminê Tirkay. Ango Mustafa Kemal Atatürk dijminê Kurdayî, Mustafa Kemal Atatürk dijminê Kurdayî û Apo dijminê Tirkayî. Ev çi dibêje? Hemû ev axaftinê Apo niha. Lê çawa ku Mustafa Kemal Atatürk ne Dijminê Kurda ye. Mistefa Kemal Atatürk dengê min tê te birêz Turhalî. Mistefa Kemal Atatürk ne dijminê Kurda ye. Tu ji Mistefa Kemal Atatürk re tu dibêje xayin. Îxanet. Ava Apo dibêje ne dijminê Kurda ye. Tu îxanetê bi Kurdan re nekiriye. Ya tu rast ya Apo. Ya tu derewa dike ya Apo derewa dike. Yek ji derewa dike. Li gorî Apo dîroka tu behsa wê dike derew e. Li gorî daxuyaniya Apo ev daxuyaniya Hawanê birêz Turhalî axaftinê te li cem Apo pênc quriş nakin. Axaftinê te li cem Apo derew in û lîska bi dîrokê ye. Li Apo guhdar bik. Lê çawa ku Mistefa Kemal Atatürk ne dijminê Kurda ye, ez jî yanî Abdullah Ocalan ez ne dijminê Tirka me. Rast dibêje Apo ne dijminê Tirka ye. Lê Mistefa Kemal Atatürk dijminê Kurda ye. Apo ne dijminê Tirka ye. Lê Mistefa Kemal Atatürk dijminê Kurda ye. Kî ji we rast diaxive birêz Turhalî? Tu rast diaxive ya Apo rast? Çênebûn her du rast. Ji ber ku hûn axaftinê we dijber in. Dengê min hate birêz Turhalî. Apo çi yê hêja? Her ji serokê xwe yê newewî re bêje. Tê li dijî dîrokê birêz Apo, birêz Abdullah Ocalan tu bi dîrokê dilîze. Tu bi tarîxa gelê Kurd dilîze. Tu Mistefa Kemal Ataturk spî dike, kujerê Şêx Seîd, kujerê Seyîd Riza û tu gelê Kurd Şêx Seîd û Seyîd Riza û tarîxa gelê Kurd û serhildanê gelê Kurd reş dike û berovajî dike. Baş e, dibêje wek ku çawa Mistefa Kemal Ataturk ne dijminê Kurda ye, ez jî ne dijminê Tirka me. Ev zihniyeta ev zihniyeta ku Mistefa Kemal Ataturk wekî dijminê Kurdan dide diyarkirin yanî zîhniyeta te birêz Turhalî û ê wekî te ev zîhniyeta ku Mustafa Kemal Atatürk wekî xayên wekî dijminê Kurdan dide diyarkirin ew eynî zîhniyet e ku me yanî Apo wekî dijminê Tirka dide diyarkirin. Te fêm kir? Tu li ber ket? Yanî Apo rexne li vê zîhniyeta te dike. Ev zihniyeta ku dibêje Mustafa Kemal Ataturk xayîn e û dijminê Kurda ye, eynî zihniyeta te birêz Turhalî ew zihniyeta Tirkên faşist in ku Apo dikin dijminê Kurda. Yanî Apo bi vî şêwazê hanê axivî di 2009 de û gelek çîrokên wilo û gelek axaftinên wilo. Ev di nota gorişmeyê de, nota bi parêzerê wî de çarê tiştîna di dua çarê novemberê, çarê mijdarê 2009 û mişter behsa dawa Urfayê jî kir û gelek belge di vî warê hanê hene. Spîkirin a qonaxa damezrandina komarê, spîkirin û paqijkirina Mistefa Kemal Atatürk û Apo dibêje dîrok çewt e, dîrok pê hatiye lîstin, ne rast e, Mistefa Kemal Atatürk ne dijminê Kurda ye. Ez dikarim bersiva Apo bidim. Birêz Turhalî, tu diwêre? Tu diwêre bersiva Apo bide, tu diwêre bersiva PKK bide. Bi belgeha ez bersiva PKK didim bi axaftinê Apo. Ez bersiva te û hemû kesên wekî te Didim bi belge ji devê Apo, ji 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 belgeyên Apo ez bersifa we didim. Ka were ji van belgeyên ku ez behs dikim li pêşiya mehkemê û li pêşiya ebûqat, parêzer, parêzerî wî û tiştê ku hatî ji raya giştî rû belavkirin û bî pirtûk li nava gelê Kurd de hatî belakirin, a bina Apo ev zihniyeta hanê Yên dixwaze bi me ne bi tenê bi dîroka Kurda bilîze, bi mejiyê Kurda bilîze. Ku em bêjin erê wela Şêx Seîdê Kal neheq bû. Çima serhildan li hemberî Atatürk rakiriya û Atatürk mislamekî baş bû. Çima wilo kir? Te fêm kir birêz Turhalî? Baş e. Wekî din çi li cem te heye kerem bike. Lewra Pêxember aleyh selatu weselam wiha dibêje, Dibêje însanê ku me bixapîne ne ji me ye. Men ğeşşena feleyse mînna. Kî me bixapîne ew ne ji me ye. Ev deselatê vê dewletê em xapandin, ji ber wî jî şêx ev xapandina hanê, îxaneta hanê qebûl nekir, dijî vî îxanetê qiyam kir, ev heqê wî yê îslamî, fikrî, Însanî, mirovî û millî bû, ew heqê xwe jî pêk anî, kuştin, şehîd kirin ama heq pêk anî, heq anî cî. Men ğeşşena feleyse minna. Yê ku me bixapîne ne ji me ye. Ne ji me ye yanî dibe ku ne dijminê me be jî lê ne ji me ye. Yanî ê Kurda bixapîne ne ji Kurda ye. Ez te vê qebûl dikim û pir qebûl dikim. Û ez ê vê belgeya hanê, vê axaftina hanê li hemberî te berî hilkişim. Baş e niha ev axaftina te ya ji ana fêrê ne xapandina Kurda ye. Tu tu Kurda tu Kurda bi vî şêwazê hanê tu naxapîne. Qey te pirtûkê Apo nexwendiye? Qey tu pirtûkê PKK û daxuyaniyê PKK û daxuyaniyê Apo qey te nexwendiye? Qet a tu ji ber xwe fedî nake tu derketî tu bi navê Îslamê diaxibi çawa Apo Kurda dixapîne û tu newêri bersiva Apo bide tu newêri bersiva Apo bide tu jî tê eynî wekî li ser şopa Apo ne Kurd dibêjin xeta xwar ji gayê pîr yanî li ser şopa Apo çawa Apo Kurda xapand. Tu jî Kurda dixapînî. Tu jî Kurda dixapînî. Baş e birayê hêja. Serokê Civata Îslamî, Cemaeta Îslamî, Civata Îslamî ya Kurdistanê tu bi xêr û xweşî hatî. Men ğeşena feleyse minna. Mebesta te ku Mustafa Kemal Ataturk em xapandine ne ji me ye. Kî Kurdê ku biçi Kurdê wê çaxê, Kurdê Mistefa Kemal Ataturk jî hebûn. Çawa niha Kurdê akp hene, Kurdê Mistefa Kemal Ataturk jî hebûn. Ê niha di 2021 de Apo bûye Kurdê Mistefa Kemal Ataturk. Bi belge, bi daxuyanî, bi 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 sawilma, bi parazname Apo pesnê Mistefa Kemal Ataturk dike. Dide û pesnê wê qonaxa hanê dide û di axaftinê xwe bi parêzerê xwe re kesek nikare bêjî na. Kesek ev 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 ne taktîk in û nizanim na bûne pirtûk û hatine belavkirin. Note gorişmeyên Apo hatine tercemekirin û hatine belavkirin. Hatine wergerandin û di nava raya giştî de hatî belavkirin. Ev ne taktîk in. Kesek nikare were vir û derewa bike û bêje wela min polîtîka ye, polîtîka dimeşîn. Ne re ne stratejiya Apo a PKK berê jî û niha jî ev mal bû. Em besît bûn, em serasera bûn, em dihatin xapandin. Birayê hêja. Ez li gorî halê te û axaftinê te van tiştê ku tu dibêje li ser te û li ser Apo pêk bînim Ê ku xiyanetê bi Kurda re bike, ku soza bide Kurda, Apo jî digot serxwebûn û azadî. Apo digot sala di hezarî de yenî mê serxwebûn û azadiyê elan bikin. Apo ez ez bisekin. Birêz Turhalî du deqe du deqe bisekine diştir ana belge ji axaftinên Apo û dibê ti van axaftinê ku tu niha te dibêji ti bîne li ser Apo pêk bîne. Baş e? Men ğeşena leyse minne ne wilo? Birêz Hafiz Ahmed Turhalî. Yanî gerek tu nebibi serokê Cemaeta Îslamiya a Kurdistanê a Apoçiya. Gerek tu bibi serokê Civata Îslamiya a dinyayê bi vî ilmê te, bi vê zanebûna te, bi vê bi vê rewşenbîriya te. Piçekî li ber xwe bikevin. Ev axaftinê Apo, ev daxuyaniyê Apo, ev sozê Apo. Sozê Apo di sala 91 de ku dayê heqwasa xwîn hat rijandin, heqwasa nizanim çi bağımsız ve özgürlük û niha dibêje Cumhuriyeta Demokratîk. Niha dibêje pesnê Kemalîzmê dide, niha pesnê Komara Tirk dide û pesnê nizanim yanî çi dide û çi nade. Kî Apo? Kî gelê Kurd xapand? Kî ciwanên Kurda xapand? Berê wan dan heqwa ser şer û kuştin û xwîn. Ka bersivê bid. Bersiv bersiv. Bersivekî wijdanî û exlaqî bid. Destê xwe deyn ser wijdanê xwe û demîrê xwe û exlaqê xwe û here bersiv. Kî Kî gelê Kurd xapand heqwasa sal derbas bû. Ji xwe re li axaftinê Apo biner di sala notî de, 91 de çi sozê dide gelê Kurd. Tu dikare hesab ji Apo bixwaze. Ê min hesab ji Apo dixwazim. Ez diwêrim. Min gotiye û û heta nefesekî di min de biherike biçûbê nefesa min biçûbê ez ê rexne li Apo û li PKK bikim li gorî daxuyanî û arşîfa PKK. Tu dikare vê bike? Fermo. Elbenda te me. Tu û ê wek te. Em ê rexne akp bikin, em ê rexne li Huda Par bikin, em ê rexne nizam ev kesên ku Îslamê li gorî xwe istismar kirine ji bo meselê nizanim civaka Kurd ji rê derxin yan jî bixapînin yan jî ji bo berjewendiyên siyasî xem nake em ê rexne bikin. Lê ê wekî Apo û pkk dibê werin şermezarkirin. Dibê werin tazîkirin. Ji ber ku yanî xwîna Kurda heqa sewilo erzan bû 10 sal. Bağımsız ve özgürlük serxwebûn û azadiyê wê sala 2000î de yanî îlan bike, wê sala 91ê bike gavekî ber bi wê qonaxa hanê ku di sala 2000î de rewşekî wilo hebe. Sala 2000î Apo, 2000î 2001ê Apo pesnê Mistefa Kemal Atatürk dide. Baş e, te dît? Û ji Apo dema li Roma bû digo em ji Enqerê hatin Kurdistanê em bûn partî. Em ji Kurdistanê hatin Rojhilata Navîn em bûn artêş, em bûn ARGK. Û em ji Rojhilata Navîn em hatin Ewropa, em hatin Roma em ê bibin dewlet. Apo bû dewlet. Bû dewleta Kemalîzmê, bû dewleta sextekariyê û apoîzmê, xapoîzmê. Te ji birayê xwe fehm kir birêz Turhalî. Tu rebenekî Xwedê yî. Yanî tu piçekî rexne li PKK'ê bike, ew meqamê dane te ji wilo te rajin, çerp te bavêjin û yekî din wek te bexbexa deynin cihê.